Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan ku însan na halî milet va dinêrê. Gelekî însan axireta xwe ji xwe bîr kirine, ji dinyayê xwe re dişixulne. Axretê xwe re jî însan bişixule. Axretê xwe ji xwe bîr neke. Hîro emel hê hesab tune, siba hesab hê emel tune. Însan got qebrê xwe keve, wê çaxê bixwaze qweskiya û rikeetek nimî bikira. Qweskiya rûkê Xwedê Teala zikir bikira. Xweske rûkê rûcî bigirta, xweske emelekî salih bikira berva Xwedê Teala bata. Îro li dinyayê û siba axret hesaba gelê misilman e. Pêxember aleyhî selatu weselam Cibrîl Cibrîl pê re got, I'mel ma şi'te fe inneke mecziyyun bih. Çi karî bikî ser wî karîkê hesîb bibî. Wehbib men şi'te fe inneke mufariquh. Çi hez bikî hez bike kê deşêkî û tu çi hesabî çi emelî bikî kê sibe hesab te re be gelê misilman. Însan li dinyayê kê deşêkê herê bes heyata însên ew dinyaya gelê misilmanan. Hîro îbadet û nimî der mede sebê xatirî şixulî xwe. Însan nabe abid heta ku rûcî û îbadet bînî û însanî kêvcî dibêje vî coxra ketî xûnê min e ku heta îbadetê Xwedê Teala, zikrî Xwedê Teala nekeve xûnê te tu nabî abid. Bibe ew abidê ku îbadetê ji Xwedê Teala re dike, bîna ku bi Hebîbê xwe re got, We'bud Rabbeke heta ye'tiyekel yeqîn, Îbadetê ya Hebîbê min ji Rebbî xwe re bike heta ecelî te tê. Û em jî îbadetê bikin heta ku ecelî me tê. Fe Xwedê Teala me neke însanê xafil ew ê ku dinyayê xwe re dişixulin axretê xwe jî derdin.